Roja şazdehê vê mehê çekdarên milîsên Cebhe Eşşamiyê li Efrînê welatiyê Kurd Welîd Mihemed Nesan ji gundê Omera ser bi navçeya Reco girtin û bo zîndana Ezazê hate veguhestin. Malpera Efrînpost belav kir ku piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û milîsên ser bi wê ve, Welîd li navçeya Ehresê li herêma Şehbe niştecih bûbû. Lê di vê dema dawî de ew bi rêkên qaçax vegeriya Efrînê. Lê milîsên çekdar ew girtin û li hember serbestberdana wî daxwaza 20 milyon lîreyên Tirkî dikin. Ji dema ku dagirkeriya Tirkî û milîsên wê herêma Efrînê dagir kirine, hewlên koçberkirina Efrîniyên mayî bi rêya desteserkirina mal û milkên wan bê navber dewam dikin. Roja 13 vê mehê jî welatiyê Kurd Xerîb Îsmaîl Hesen ê 48 salî ji gundê Xelnêrê ji mala wî li taxa Mehmûdiyê li Efrînê hate revandin û bo cihekî nediyar hate birin û ta niha jî çarenûsa wî nexuya ye. Her di vê derbarê de li roja 15 vê mehê çekdarên milîsên Siqûr Eşşemel du welatiyên Kurd bi navê Ebdû Mihemed Omer û Mihemed Hisên Şêxo ji gundê Gemrûkê girtin. Bo bajarê Efrînê hatin veguhestin û di zîndanê wan de hatin zîndanîkirin. Ji aliyeke din de welatiyê Kurd Gîvara Hesen ê 29 salî ku di demeke berê de ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatibû girtin, lê piştî pêdana fîdaya malî bi qasî 2000 dolar ew roja duşemê serbest hate berdan. Gîvara roja 12 vê mehê ji aliyê hêzên îstixbarata Tirkiyê ve ji mala wî li taxa Eşrefiyê Efrînê hatibû girtin. Her wiha roja yekşema borî welatiyê Kurd Hisên Mihemed ji gundê Meydano piştî neh mehan ji girtinê ew serbest hate berdan. Di bûyereke din de milîsên Lîwa Ecnad Hemus bi serkêşiya Erabê Îdrîs welatiyên Kurd ji xelkê navçeya Bilbilê ji malên wan hatin derxistin, xaniyên wan hatine desteserkirin û her wiha kelûpelên nav hinek malan dizîn û hinek mal jî bûne baregehên leşkerî. Di vê derbarê de jêdera borî tekez kir ku navên wan welatiyên ku xaniyên wan hatine desteserkirin gihîşte destên wan û rastiya vê bûyerê piştrast kir. Ew welatiyên ku ji malên wan hatine derxistin li bajarê Efrînê mal ji milîsên bi navê Ceyş el-Wetenî bi pereyên pir bi kirê birine yan jî li gel nasiyarên xwe yên li gundên nêzîk bi cih bûne û bi hêviya ku vegerin malên xwe yên desteserkirî. Tê zanîn ku wan kesan gelek caran gilî li ba komîteya vegerandina mafan kirine, lê guh nedane wan û hê jî milîs di malên wan de ne. Îro kom bûn welatên cîhanê yên endam di Netewên Yekbûyî li New York li Amerîka berdewam bû. Di kombûna îro ya nûnerên welatên cîhanê de Antonio Guterres Sekreterê Giştî yê Netewiyên Yekbûyî gotarek pêşkêş kir û got, Dibe cîhan li hember qeyranên li pêşiya wê heşyar bibe. Mebesta wî ji qeyranên weke guhertina kêşûhewayê û nexweşiya Covid 19, Korona û qeyranên din. Di vê derbarê de UNTV belav kir ku Sekreterê Giştî yê UN di dirêjiya gotara xwe de got, Cîhana me tu car weke niha nehatiye dabeşkirin yan gef lê nehatin kirin. Di jiyana xwe de em rûbirûyê mezintirîn qeyranan bûne. Sebaret bi vaksîna koronayê, Guterres xuya kir ku di nav welatên cîhanê de ne wekhevî di dabeşkirina vaksînê de heye. Ji ber ku welatên dewlemend her du vaksînên xwe birin, lê rêjeyeke mezin ji xelkê hîn li hêviya vaksîna yekemîn e. Ji bo Konferansa Navnetewî ya Kêşûhewayê ya dahatî li Glasgow, Sekreterê Giştî yê UN hejdarî da xuya kir ku dibe civaka navdewletî rastûguh û cidî be û zû kar bike ji bo qeyranên kêşûhewayê. Li bajarê Stralsund li Almanyayê, Angela Merkel rawêjkara Almanya di kombûneke hilbijartinan de bo piştevaniya berbijêrê Partiya Demokrat a Christian Armin Laschet beşdar bû. Tê zanîn ku berî sih salan û di dema hilbijartinan de Angela Merkel nûnertiya bazneya hilbijartinan li bajarê Stralsund dikir. Di vê derbarê de rawêjkara Almanî bal kişand ser hemonhengiyên di navbera hikûmeta federalî û vê herêmê û got, Ji sala 2005 de hejmareke mezin ji destkeftinan hatin bi cih anîn. Her wiha got, Laschet dê vê rêbazê berdewam bike. Hêjayî gotinê ye di roja yekşemê 26 vê mehê de hilbijartinên giştî li Almanyayê tên encamdan. Li girava Sekiliye ya Îtalî volkena Çiyayê Îtna ji nû ve teqiya û stûna dûmanê volkenê li esman gihişte neh kîlometran. Doh kopîtka başûr rojhilatê volkana Îtna dîsa teqiya û dûmana volkanê di esmanan de bilind bû. Tê zanîn ku ev volken bi dirêjahiya 20 rojan rawestiya bû lê niha dîsa teqiya. Li gor raportên xwecehî dûmanê volkanê ji bajarê Katanya û Taormîna yên girava Sekliyê de dihate dîtin.